Baş temaşevanên hêja bi xêr hatina we dikin di bernamak nû ji Kurdvizyon ji vir ji stûdyên Dengê Amerîka li Washingtona paytext. Dem baş temaşevanên hêja. Aliyê Amerîka Îranê ji bo helwesta wan a di derbarê hêza navokî de rexne dike û Wezîrê Dervê Amerîka Pompeo dibêje eger Îran helwesta xwe neguhure wî demê Amerîka ya ambargoyên dijwartir dijî Îranê kar bîne. Peyama Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo bo Îranê pir bi daxwazî û gef bûn. Li dawiyê ev dê bine bihêztirîn ciza dîrokê de û li dema cizayên me bihêne bicihkirin, Îran dê keftet astengiyan de da ku aboriya xwe li ser piyan bihêlît. Gotara Pompeo hewlek bû bo ronkirina siyaseta Amerîka ya pêşerojê piştî Serokê Amerîka Donald Trump Amerîka ji rêkeftina navokî digel Îranê vekêşay. Em amade ne bo pêngavên nû ne bi tenê digel hevalbend û şerîkên me lê heta digel Îranê. Lê bi tenê dema Îran amade be bo guherînên baş. Ji van guherîna qayîlbûna Îranê bi destberdanê ji çekê navokî bû demekî nediyar û rêdan bi lêkolerên Netewên Yekgirtî bo gehiştin bo her bingehekî navokî li her cihekê li welatî. Her wisa Pompeo daxwaza ragirtina taqîkirinên moşekên balistîkên Îranê kir û bi dumahîk înana piştgiriya komelên çekdar li Rojhilata Navîn. Wezîr Pompeo li tiştekî digere wek çawa daxwazên mezin bike bo destkeftên mezin. Ji wana girêdana peywendiyên dîplomasî û nehêlana cizayên Amerîka beramber nehêlana hemû corên gefeyên Îranê. Lê aşkiraniya astê givaşa Amerîka wê çend bit bêy Ewropa ewa karî digel Îranê dikit bo vejandina rêkeftina navokî. Li hefteya borî Komîsyona Ewropî dest bi prosekê kir bo parastina kompaniyên Ewropa ewên kardariyê digel Îranê dikin. Em dixwazîn nîgeraniyên wan bibihîsîn. Lê hîn dizanin em dê serederiyê digel wan bikîn ewên karsaziya nerewa digel Îranê bikin. Tevî givaşa zêde lê Civata Niştimaniya Îraniyên Amerîkî dibêjin pê naçit Îran bi daxwazên Amerîka qayîl bit. Ev ne aliyeka huşyar e da bersivê bidet. Ez bawer dikim hindî em digel Îranê rêk nekevîn, ew dê wî karî ken, di ziyana zor aliyan da bît. Her wisa Pompeo çi rê diyar nekirin da pêgirî çêbît. Bersiva Îranê bo gotara Pompeo li ser zarê Wezîrê Derve yê Îranê hat. Mihemed Cewad Zerîf dibêjitin daxuyaniyên Pompeo nerastin û bêbineman e. Her wisa got Amerîka yê bûye barimta di destê hindek grûpan de. Aliyê tundrê di desthilata Îranî de û ji wana nobedarên Şoreşa Îslamî helwîstê Amerîka bi ragihandina şerî nav kirin. Şareza bawer dikin pirsa navokiya Îranê tirsa şerekî berfireh bi xwe vedigirit li dema çi nîşanên pêkînana rêkeftineka nû yan jî guherîna bi ser rêkeftina sala 2015 xuya nakin. Lê helwîstê Serokê Îranê Hesen Ruhanî nermtir bû derbarê gotara Pompeo. Ewî got biryarneya Amerîka dabêjitin çi bo cîhanê yan bo Îranê baş e. Amerîka fişarek zor li Îranê dike ji bo bendkirina rola wê li Rojhilata Navîn bi taybetî li Sûriye, Iraq û Libnanê. Gelo ev fişar û liva tund li dijî Îranê dibe ku bibe sedema şerekî nû li ser xaka Sûriye di nav Îran û alîgirên wê û Amerîka û Îsraîl û alîgirên wan? Gelo wê ev size û fişara tund li ser Îranê wê rewşa Sûriye biguherîne? Me ev pirs bi rêka Skypeê ji rojnamevan Mecîd Mihemed kir. Rastî yanî ev yanî ev tehdîdê Emrîkî yanî dikevin wateya bazara siyasî bêtirî gi têkeve yanî her qadeke leşkerî yan eskerî di neqeba Îranê û serbazên Emrîkî ê gil Sûriyê dimînin. Yanî Amerîka çaxa rêveberiya Trump hatî gelek daxwazî ji rejîma Îranê xwestin û ew rejîma Îranê yanî tiştek ji van daxwaziyên Amerîkî pêk nanîn. Ji ber vê yekê rêveberiya Amerîkî xwest bijdîne yanî ev ev daxwazê xwe bijdîne ser Îranê ji bo vê yekê ji rêkeftina wan ê newewî derket yanî bi tena xwe bê rezaya dewletê Ewropî ê gib Amerîka şirîk bûn yanî di vê rêkeftina hanê de. Ya din jî yanî di bin dexta dewleyê Dwelê Xelîc yanî ev ê Ereb yanî Siûdiyê bi Îmarat bi gelek pere dan rêveberiya Trump ji ber ku rola Îranê qut bike ji Rojhilata Navîn de. Ez bawer im li ser xaka Sûrî wê yanî encamê şer wê tune bin neqeba Amerîka. Û Îranê di wek tê zanîn yanî Îsraîl bi vî vî karî radibe bes ew jî li ser yanî bandora wê hind kêmî yanî ez bawer nakim bigê dereca şerekî mezin û fire yanî ji ber Îranê îro hat yanî hebûna wê li Sûrî girêdayî bi hebûna Rûsî bi girêdayî bi hebûna rejîma Sûrî bi xwe girêdayî bi geftigoyên gil esîtana çêdibin yanî girêdayî bi hebûna Tirkî li Bakurî Sûrî ev tiştana gişt di hundirê hev de ez bawer nakim ki Amerîka karibe ya yanî raji barê şerekî mezin li hemberî Îranê li Sûrî. Belê lê Îsraîl ji aliyê dinê de Îsraîl bi xwe te anî ziman Îsraîl jî yanî di demên nêzîk de êrîşî çend bingehê leşkerî yê Îranê di hundirê Sûriye dikiribû û niha yanî em bêjin asta gefan zêdetir bûye ku divê Îran xwe ji Sûriye bikişîne ji hemû aliya de aliyê leşkerî ve taybetî û aliyê em bêjin lojistî ku piştgiriya Beşar el Esed yan rejîma Sûriye dike. Îsraîl wek em dizanin ew hevalekî nêzîk ji Amerîka re. Ev nayê wateya ku em bêjin destwerdanek yan jî êrîşeke leşkerî li dijî bingehê Îranê bibe di hundirê Sûriye de ji bo ku rê li ber wan qut bikin ku gefê li Îsraîlê bikin. Ana yanî ji dema ki Helebê ket li Sûrî di 2016 de ji wê çaxê de rola Îranê li Sûrî zeîf rola Îranê di Sûrî de zeîf dibe. Çunku Rûsya derbas bû ser xetê, Rûsya bi hêzeke xurt derbas bû ser xetê û wê ew dixwaze Sûrî bibe behra wê yanî li vê dekê. Amerîka jî nahêle vê yekê yanî dijminê yanî sereke yan meselen Hêza sereke a li hemberî Amerîka disekine îro li Sûrî ew Rûsya yî ne Îranê yanî Îran jî rola wê qels bûyî çunku Rûsî yanî rêkeftina Rûsî û ya Îranî di hundirê Sûrî de yanî ne gelekî dirust î yanî ji dema ge Helebê ket bin destê ket bin destê nîzam de yanî rejîmê de ji wê çaxê de yanî rola Îranê him bi him qels dibe Îran yanî dixwaze Ge ew xeta, ew riya ke neqeba Tehran û Bexdad û Dîme û Şamê û Beyrûtê têxe bin destê xwe de û karibe lîstikên xwe li ser van cezayên aborî ê ge Amerîka li ser wê datîne. Îsraîl ji dema ge yanî rola Îranê qels dibû, Îsraîl ji wê çaxê ji dema ge Helebê ket heta ana Îsraîl belkî dehan caran yanî êrîşên ezmanî li ser van dergehên Îranê, li Sûrî, li Himsê, li Şamê, li Helebê, li Hemayê, li van dera gişa xist bêgê bersev bê danîn ji aliyê Îranê de çimkî axir car ew jî berseva xwe dan bi çend rokêta lê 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 redda yanî berseva Îsraîl artêşa Îsraîlê gelkî xurt bû gê hek yanî gê ew nêt heba ya gê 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 şer fire bibe li hundirê Sûrî li dijî grûpên ê gê girêdayîn bi Îranê wê wê demê de wê wê ew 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 hatina wan rokêta li ser cewlan wê ew bibaya yanî weke nîşanekê bo ku vê vê şerê hanê bê ev şerê hanê bê kirin. Belê Kek Mecîd bi kurtayî ev gefanê ku dibin yanî fişara ku ser Îranê dibe wê bandora wê çi bi di hundirê Sûriye de em ser rejîmê ser şerê Sûriye nav xweyî ew grûpê ku şer dikin wê bandora wê çi be gelo wê bandorekê bilîze wê bihêle ku rewşa Sûrî baştir bibe di paşerojê de yan na? Baweriya min di na ji ber ku yanî hêza a herî xurt li Sûrî di agê li kêleka rejîmê sekinî ji 2012 di heta ne Rûsyayî ew Îran e. Grûpê Îranê ê gi şer dikin leşkerên wê û ev komên çeta ê gi destê wê din ê gi hatinin şer dikin ji Iraqê bi ji Libnanê bi ji Îranê bi xwe bi bi birêveberiya Qasim Sileymanî evana tev di gelek devir xistinin bin destê xwe dî yanî rejîm îro nikare bileqe Li cîkî bi awakî leşkerî bêge bêge ge ev grûpên Îranî di destpêka wê de bin. Yanî ev grûpê Îranî îro wan raştî barê şer li ser rejîmê bi alîkariya Rûsî yanî ev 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 êrîşên ezmanî ê ge Rûsya dide ji van dide hêzê rejîmê yanî yanî bandora wê qelsî yanî ne ew bandora xurt yanî a mez a a esas ewa ge ser erdê ewla ge esker erdê digirin. Ew wê di erdê digirin Îranî nin yanî ewlagê yanî ana Rûsya jî Rûsya jî dixwaze Îranê qels bike ji ber armancê Rûsya û bercewendiyê Rûsî û ê Îranî ne wek hev in li hundirê Sûrî. Belê. Serokê Amerîka beriya çendîn heftiya diyar kirîbû ku ew ê li gel Serokê Koreya Bakur re li Sîngapûrê hevdîtinekê pêk bîne. Lê rahênanên leşkerî yê Amerîka li gel Koreya Başûr niha bûye bingeha pirsgirêkan û aliyê Koreya Bakur dibêje eger ev rahênan berdewam be wî demî ew ê hevdîtina xwe li gel Serok Trump re yê betal bike. Serokê Amerîka Trump li Qesra Spî li gel Serokê Koreya Başûr re hat bi hev û pirsa herî pêş dikeve ew e ku gelo civîna di navbera Amerîka û Koreya Bakur yê di meha Hezîranê de pêk bê an na. Hin şert û mercên me hene ku em dixwazin pêk bên û ez bawer im dê pêk werin. Eger neyên pêkanîn wê demê wê dema kombûna me bête guhertin. Koreya Bakur ji ber rahênanên leşkerî yê di navbera Amerîka û Koreya Başûr de aciz e û Serokê Koreya Bakur diyar kiribû ku eger rahênanên leşkerî di navbera her du aliyan de hîn berdewam bike wî demê aliyê wa yê civîna li gel Amerîka re betal bike. Aliyê Amerîka jî daxwaz dike ku Koreya Bakur sedê sed dest ji çalakiyên xwe yên hêza navokiyê berdin. Belê em ê ewlekariya wî misoger bikin. Ev yek wê bibe babeteke sereke. Ew ê kêfxweş be û welatê wî wê dewlemend bibe. Koreya Bakur soz dayîbû ku bingehek ya xwe ya bo tecrûbeyên hêza navokiyê di vê hefteyê de betal bike. Lê rahênanên leşkerî yê di navbera Amerîka û Koreya Başûr niha astengê tînin holê û pispor dibêjin ev pêvajo yê gelek zor be. Gelek xalên nebaweriyê di nêvbera her du aliyan de hene. Eger ew hinek tiştan cî bi cî bikin, wî demî bawerî dê peyda bibe. Ev yek jî bandorê li ser civîna her du aliyan çêdike. Hewldanên di derbarê vê yekê de yê di rojên pêşiya me de pirtir zelal bibe. Serokê Amerîka Donald Trump bi karbdestên bala ji Wizareta Dadê ve kom bû da ku pirsgirêkê FBI bi hilmeta xwe ya hilbijartinê zelal bike di derbarî pêwendiyên kabîna wî bi Rûsya re. Di dema civîna li gel Serokê Koriya Başûr Moon de, di ofîsa Glover de pirs ji Serok Trump hat kirin, kanê ew ê zextan li Wezareta Dadê bike derbarê li dîvçûnên girêdayî Rûsya? Gelek kes dibêjin sîxur di kampêna min de hebûn. Eger wan sîxur di kampêna min de hebûbin, ev e bêrêzkirina mezin a vî welatî ye û ev e mezintirîn bêhurmetî ye rastî kesekî din dibe. Ji bilî her tiştî dî jî ew dê karek heta dawî ne rewa be. Roja Yekşemê Serok Trump di twîtekê de daxwaz ji Wezareta Dadê kiribû ku pêngavan bihavêje. Ev hêrişên serokatiyê yên herî dawî bûn derbarê maytêkirinên Rûsya ku ev zêdetirî salekê ye sîbera xwe li îdara Trump kiriye. Me hejmara herî bilind a delîveyên karî peyda kirine ku berê qet nebûne. Lê niha tiştê em guh lê dibin pirsa sexte û herî ya bi êşa Rûsya ye. Rê bidin min ji we re bêjim, em hemû di şerekî de ne. Lê ez dixwazim cih di vî şerî de bigirim. Bi rastî ev karekî şermezarî ye rû dide. Hind komariyan daxwaz ji Wezareta Dadê kiribû ku pêzanînên zêdetir ragihîne li ser şêwazê lêkolînên Rûsya de ji wan a çavkaniyên destnîşankirî. Lê Christopher Wray rêvebirê ofîsa FBI heftiya borî li dij vê yekê kongres hişyar kiribû. All of us in the intelligence community. Em hemû li Komîta Agahdariyan têdigihîn wekû hertem parastina jêder û riyan tevil bikîn û roja em nikarîn jêderên mirovanî biparêzîn dê ew roje bitin ku ewlehiya gelê Amerîka lawaz dibin. Demokratan têbînî derbarê serederiya dijminkarane ya serokî dabûn, ji wan a Serokê Sînatoran Chuck Schumer. Di salvegera yekê ya erkdarkirina Mueller de, divê em gîş bi tundî li dijî kempeyna reşkirina Mueller ji aliyê serok û hevalbendên wî bisekinin. Şirovekarê qanûnî Paul Shefberman dibêje, hêrişên ku serok û hevalbendên wî li ser lêkolînên derbarê Rûsya dike mînakên wiha nebûne. Riya derbasbûna herî metirsîdar ew e dema li vî welatî qanûna me ya bingehîn û serxwebûna wê bixin bin xeterê. Kempêna şêlîkirina lêkolînên girêdayî Rûsya bi lez hat destpêkirin ji aliyê tîma yasayî ya serokî ve. Zêdebarî serokê berê yê şaredariya New York Rudy Giuliani. Berî her tiştî ew kesekî bê tawan e. Kesek li cîhanê bawer nake ku ew tawanbar e û Dest li gel Rûsya hebûye. David Abraham dibêje Giuliani şerê dualiyê qanûnî û siyasî dike. Ez bawer im guman tê de nîne ku stratejî ew e da ku di kablên televizyonê de bihê behskirin ne ku li holên dadgehan. Ji ber ku li holên dadgehan be dê gelek sizayên qanûnî hebin. Giuliani pêşniyar kiriye ku lêkolînên Rûsya dawiya meha neh ya îsal bi dawî bibin. Lê ev yek ji aliyê Mueller ve nehatiye piştrastkirin û ne diyar e jî kanê serok dê razî bibe dîdar bi wî re bihên encamdan weke beşek ji lêpirsînan. Di kampa Şehba de lê nêzî Helebê ku xelkê Efrînê li wir bûne penaber di kona de dijîn, tevî vê rewşa xerab jî jimarek ji lîstekvanê şano şanoyek çêkirine bi navê Tu carî baweriya xwe bi dijminê xwe nîne. Newroz Reşo li wir bû û ji me re ev raport amade kiriye. Ne li ser dika Navenda Çand û Hunerê ne jî li Peymangeha Şano lê belê di bin konekî de li Kampa Fafînê ya li herêma Şehba grûpeke şanogerên Efrînî hatin cem hev û xwestin nameyekê bêjin. Kemîreya Dengê Emerîka li wê derê tevlî şanogeran bû û biroveyên şanoya Gunehê Hespê ji nêz ve şopand. Di bin çadirê biroveyan de derhênerê şanoyê Mihyedîn Erselen dûr vê şanoyê axifî. Wek şanoger em timî dibînin ku di me de çi heye, em dixwazin timî afirîner bin, ji tinebînê hebûnê çêkin. Ji ber wê jî yanê wî astengbûna ji me re dibe wek madekê, wek tiştekî ku hêviyê bi me dê ku moralê bi me dê ku hîn em pêş ve biçin. Yanê tu dibînî di vî piştî meselen ser textê şano me Ava dikin niha em hatine di bin konekî de. Bes lema em kêfxweş dibin bi vî konî. Yek ji lîstikvanên şanoyê Raperîn Hesen navaroka şanoyê parve kir ku ew li ser zarê lawiran rolan dilîzin. Û ev jî ser rewşî niha li Efrînê çê dibe. Ino îşo pê heye yanî wek em çû dikin wek tesqîfî ye ji ji zaroka re ino rewşî Efrînê bi vê rengî ye jî. Ino gur heye, rave heye, xwepondin heye. Û tê de jî dîsa hevalî me tê de hene wek ker, wek hesp, wek dîk. Hewna jî olî din ne, olî wek dibin xêr, em olî şer ne. Ê û rolî min em pir vê re kêfxweş im ino roleke şer re em sekin em çi xwe konin şer derxin. Endama Tevgera Çandê Listikvan Rûmet Bekko jî şanaziya xwe bi şanoyê anî ziman û hestên xwe vegotin. Ha derfetên em tê de şano çê dikin pir kêm in yanî belkî tu dibînê jî rewşa germî ne baş e yanî em tên bi derê heta em dikevin rolê xwe em dilîzin bi me pir çetin e ji ber ku di xêmê de ye û cew derve germ e tesîr ser me dike wek wek lîstikvan lê dîsa jî Em ji bo zarokan em dibên em ê bixebitin û em ê şano pêşkêş bikin. Derhênerê şanoyê diyar kir ku wan xwestiye şanoyê ji bo zarokên derbider amade bikin û peyama şanoyê wiha şîrove kir. Me pir êş diye, bi taybet jî zarok. Nameyê yekem ji wan re bû lê hema her karekî şano gerek watedar be, gerek bi mane be, gerek nameyek xwe be. Ev jî şano bi xwe girêdayî rewşê em tê de. Dibîne meselen bawerî bi dijmin nabe. Ev jî nameyê nameyê vî şanoyê bi taybet yani gerek me re baweriyê bi dijmin neke. Şanoyê bide min ez ê gelê rewşenbîr bidim te. Bi vê armancê di nava pênc salan de tevgera şano li herêma Efrînê pêş ket ku nimûneya wê Festîvala Mîtan ya Şanoyê bû. Niha jî piştî desteserkirina Tirkiye û komên çekdar ji Efrînê re ew nifşê şanoger li Şehba di jiyana derbiderbûnê de hewl didin nameya xwe bidomînin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Herêma Şehba. Jiyana xelkê Mûsilê di meha Remezanê de zor derbas dibe. Pirsgirêka sereke kêmaniya xwarinê û nûçegihanê Dengê Amerîka Kawa Emer xelkê bajar re hat ba hev û wan behsa pirsgirêkên xwe kirin. Meha Remezanê li Mûsila kevn ya cêwaz e ji gişt deverên din, ji ber ku berhevî wek pêdivî nehatîne kirin, mîna kirîna corên xwarinê, ji ber ku li evê deverê bêkarî û hejarî bi rêja êkê tihêtin, lewma rojane xelk çaverêy harîkariyan dikin û her otombêleka harîkariyan bihête kolaneka Mûsila kevn bi sedan hawlatî lê xirvet bin. Em gelek westayne. Ev e meha Remezanê hat û xelk bi rojî ye, yê westa ye. Her kesek xêrekê bikir, dihête Mûsila kevin. Xelk gelek yê perîşan e. Em daxwaza harîkariyê dikeyn û dabînkirina av û kahrebayê. Ev gence hemî bêkar in. Her kesekê hezar dînar di berîka wî de nîne bilûkekê bo xaniyê xwe bikiret. Di meha Remezanê de xelkê pêtivî bi xwarin û vexwarinê û cilûberga heye, pêtivî bi av û kehreb û xaniya heye, pêtivî bi her tiştekî heye. Zorbey evî xelkê nav xaniya de selace nîne, xwarina xwe biparêzin. Roja duwê pêtiviya pavên, noke xelk hemî yê bi rojî ye. Bêy Remezan xelkî bi rojî ye. Ji ber ku selace nîne û kehreba nîne û av nîne. Nexweşî gelekê berbelav bûyn û hemî corên nexweşiya hene. Grûpê Neynewa ewelen ji çendîn kur û kiçên Mûsilê pêk hatiye û karê xwebexşiyê dikin ku harîkariyan li ser hawlatiyan û xêzanên kêmderamet belav dikin. Serokê evî grûpî li Mûsilê wesa bo Dengê Amerîka got. أقمنا اليوم كمشروع نينوى أولا تطوعي. Em wekû grûpê xwebexş Neynewa Ewlen bi heweke harîkariya rabûn li Mûsila kevin li taxê Betin, ev cara çareyê em goştî belav dikeyn di meha Remezana pîroz de ji bo xêzanên kêmderamed. Zorbey xêzana pêdivî bi harîkariyê heye ji ber ku li bin barekê aboriyê nexweş dijîn, her wisa kareb nîne û av nîne li evî bajêrkê kevin ew ê hatiye jibîrkirin. Di meha Remezanê de xerciyên her xêzanekê zêdetir lê dihên, lewma grûpên xwebexşên bajarê Mûsilê rabûyne palvekirina harîkariyan li ser xelkê Mûsila kevin. Dihête zanîn ku xelkê Mûsila kevin zorbey wan li bin barê hejariyê dijîn. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil. Temaşevanên hêja em bernama xwe bi vê raporta balkêş bi dawî dikin. Mozexaneya Niştimanî ya Diranan li Baltimore, wîlayeta Maryland ku tê de gelek çîrok û wêneyên balkêş hene. Ka bi hev re em li vê raportê temaşe bikin. Muzexaneya Neteweyî ya Diranzanî li Baltimore bi pitir ji 40,000 berhemên peywendî bi didan ve hene, dibe muzexana herî dewlemend ya diranzanînê. Muzexanê berhemên kevnar jî û hemî cûre kel û pelên diranzanînê di nav de hene. Hin firçeyên didanan yên kevin ji hestiyên heywanan dihatin dirustkirin. Ev ên he ji hestiyên lingên gûlkan li gel mûyên berazê nêr. Li muzexanê her wiha cûre berhemên bi hempa hene. Bo nimûne Doktorê Dirana yê Şabanû û Victoria hindek kelûpel bi kar tînan ku bi zêr û morî hatibûn çêkirin. Di wêneyên wê de xuya dike karekî gelek baş li ser diranên wê tat kirin. Lê diranên spî ne her dem nîşana diranê baş an jî diktorekê baş bû. Di serdema navîn de bi boyaxeka taybet diran reş dikirin. Hindek eşîretên Efrîqî diranên xwe yên pêşiyê tînan der ji ber ku li wî demê staylê herî xweşik bû. Ostraliyên xwecihî jî diranên xwe tûj dikirin û mayayî jî ew bi kevran kun dikirin. Ya ku em niha lê dinêrîn hizreka pêşwext ya şêwazê ofîsa dixtorê didana ye. Berê dixtorên didana digerok bûn ji meydana bajêrekî diçûn yekî din û pir caran li cihên giştî çareseriya nexweşiyên didanan dikirin. Di dawiya sala nozdan de demê dermanê bencê hat vedîtin, diran zanîn zanistek herî bi êş bû. Heta vedîtina dermanê benc diranên nexweşan bi rêyên gelek êş û azar dihatin kêşandin û bi demjimêrên dirêj êş berdewam dikir. Îro ev alavên demên berê wek berhemên pêşandar li muzeyan tên dîtin. Lê dibe ku ron bike çima hindek ji me heta niha hêj li diktorên dirana ditirsin. Temaşevanên hêja em gihiştin dawiya vê bernamê ta bernamak din ê bimînin di xêr û xweşiyê de li gel silav û rêz. Bimînin xêr û xweşiyê de.